Ser vê mijarê me mêvandariya mamoste Mihemed Hemo, nivîskarê Kurd kiriye ku bi xwe jî yek ji endamên şandê bû. Mamoste Mihemed tu bi xêr hatî beriya hemû tiştekî. Eger me vegirine destpêkê di serdana we bo Konsulê Felestînê, yanî sedemên sereke wê serdanê çi bûn? Naveroka nama we çi bû jê re dema ku pêşkêşkirî kerem bike? Belê. Yanî ew hinek xeber ji me re hatin ji xelkê me yê Efrînê de eno ew Cemîyatên Filistînî hatine li devera me yê Efrînê komelgeyên niştecînî mesakîna çêdikin yek wek îstîwd û ereba tê de tewtîn dikin. Ji ber wê me yanê em fikirîn em çi bikin der bikin me got em serekî li Konsilya Filistîniyê bidin û vê meselê jê re şerh bikin ka eva bi destê wekû dewleta Filistînî ye ya bi emrê wan e ya bi zanebûna wan e. Yani Yan jî rêxistinê ku rêxistinê li Efrînê kar dikin. Ew Felestînî bûn nek ew ku dihatin niştecîkirin. Yani Na ew ew hinek Felestînî jî hene niştecî dibin. Ew bes Felestîniyê li Sûriyê bûn yani ê ji Sûriyê ne ne ji ê ji ne ji Felestînê tên. Ji ber wê me got em herin bibînin de wextê em çûn ji bi rastî yani ji wî re wekû dibê mufacee bû ji ke sefîr re ne Nazîm Nazmî Hezûrê re got em hez dikin melumatên zêdetir yanî wîn ji me re bînin em zanibin mesele çi ye. Me nama tefasîl jê re nivîsand çend cemîyat in ew cemîyatna kî ne çend komelge çêkirine filan kirine. Camêrî bi rastî yanî Celîl Sersikinî pêwendî bi sefîrê Filistînê li Anqerê re kir, pêwendî bi sefîrê Filistînê Şamê re kir. Û dê dê me wexta me name resmî dayê me jî got xwestin û me got em dixwazin caba nama me nivîskî wîn bi me din çimkî me got miletê me me got heta min jê re got min got zêd li Eyûbî li ser Rûdaw gotiye evna Exwan Muslimîn in û Îsraîl wan deam dike bi destê Îsraîlê ye. Min got eger bi destê Îsraîlê bê yanî miletê me jî miletekî em çel 5 milyon însan in ekî pêwendiyê Îsraîlê bi miletê me re jî hene yanî. Sibê min ew kanin miletê me jî deam bikin dijberî Filistînî ya. Yanî min got miletê me jî gelek pêwendî me re kirine li Ewropayê biçin ser dîplomasiya te diwe eger yanî wek ku dibê cavek mantiqî nebê. Baş li vê derê mamoste yanî eger em ser rawestin. Konsulê Felestînê Nezmî Huzûrî yanî ji bilî wê tevgerê çi karekî dî roleke dî dît heta ku wezîrê derve yê Felestînê ev bersiva hate. Camêr yanî bi rastî yanî îstînfar kir nav dewleta Felestînê. Kes nehişt pê re pêwendî nekir heqîqet yanî bi emnê Felestînê re bi xariciya Felestînê re heta got ji me re got ku niha rîsala We di mewqi'ê reîsê dewleta Filistînî Ebû Mazên de ye. Camêr ji me re got. Û piştî em cematin roja din telefon kir, melûmat du du çûçik hebûn ji me xwestin ku wezîr xaricî yê me li ser xetê ye, ev melûmata ji me re lazim in. Me dîsa kanî ew melûmat jê re bi ci bikirana. Yanî got îmkaniyatê xwe me got em yanî em li vê derî xin em kanibin çi bikin. Başa ev bersiva wezîrê derve yê Felestînê çawa çi nirxandin çi hesabdanê Te dî va niha jî xwişka me li ser şaşê xwend û xelkê gişkî guhdar kir. Camêr jî pir bi wuduh gotiye ino em wekû miletekî me êş diye ji mesela tewtîn em bi carekî wekû Munezema Tehrîr qebûl nakin ne li ser erdê Kurdan ne li ser erdekî din Ino mistewtenata çê bikin û xelkekî xerîb wînin li ser erdê miletekî din bi cih bikin û gotiye ême wekû eleqatik me wek dibê tarîxî ye navbera Kurda û Filistînî ya da Kurda ji ber me ve xebat kiriye ji ber me ve nivîskarê Kurd û nivîskarê Filistînî bi hev re pêwendiyê di kûr hebûne. Em carekê nêlin vê eleqa têk biçê di navbera me û Kurda de. Baş e mamoste yanî li ser asta Wezareta Derve ya Felestînê ew rêxistinên Felestîniyê ku te amaje pê kir li Efrînê komelgeyên niştecîbûnê dirust dike mesakin weke te amaje pê kir yanî dema wan ji ku bû wê rê sinûrekî ji wan re deynin rêkiriyê li wan bikin yan na? Ew gotî heta naka yanî em mitabee dikin wa meseleyê ku wîn kane bin wîn jî me re eger melumatin nû hebin tiştin hebin bi me din em bizanibin ev kî dema van dike û ev filistîniyana kî ne ê daxil in ya ê derva ne dibê em zanibin ev na kî ne ku ev heta emnê me jî niha li ser mitabean ji vê meselê re wê em ê yanî cabik din ê bi me din. Tu zanî eger tiştên nû. Tiştî ni bi wan re xuya kir wê cavek din bimedin û sefîr got em temenî dikin yanî pêwendiyê me berdewam bin û çûnûhatina we hebe em zanibin vê meselê em yanê zelal bikin ji bo navê Munezema Tehrîr û ji bo navê me yê Filistîniya tiştekî ney wek dibê kuncaw e ney tiştekî layiq e yanî gotî. Baş e mamoste Mihemed vê de yanî hûn weke şanda hûn çûyî Heta çiradekê bersiva aliyê Felestînî cem we cihê dilrehetiyê bû, cihên bêjin baweriyê bû ku wê îcraata derheqê warê xistinan de bistêne eger hat û gihiştine zanyariyên temamî bi destê wan. Ême wekû qenaet yanî em çê bînin û Munezema Tehrîr destê xwe di vê meseleyê de tune ye. Hikûmetê Filistînê destê tune ye. Lê ne dûr e meselen munezematên din wek dibê Hemas ne dûr e destê wan. Meselen Exwan Mislimîn Guman tê tune ye Exwan Mislimîn tê de hene. Çimkî na ew wexta îftîtah dikin elema Filistînî ya û a muarada Sûrî û efen a ew ê Tirkiyê bi hev re dîdinin. Wexta tewzîa xwaniya dikin, dabeş dikin xwaniya, elema Tirkiyê jî dadinin û elema xwe jî dadinin. Ê çimkî eleqê tu zanê Tirkiye û exwana bi hev re pêwendiyê wan baş in û eleqatê xwe baş in. Yanî wek bîna exwana jê tê eva sedî sed yanî. Baş. Gelek spas ji bo nivîskarê Kurd Mihemed Hemo Gotin Rebî. Gelek spas.